Kana Rondikan Ziwa Lawo û Fîşengekê Bavêje Ber Tifingê ji bo giyanê hemû jinên xwedanrûmet. Kalekî goyî ji min re vegot, serpêhatiyeke gundê Hozê û ez giriyam. Lê wî ez hişyar kirim bi dengekî bavanî. Kana Rondikan Ziwa Lawo û Fîşengekê Bavêje Ber Tifingê. Kalê digot ku li gundê Hozê Îsayê Ehmedî dijiya digel zar û zêçên xwe. Rojekî romî hatin bertîlan lê bi hinceta firariyan hêwirzek hete gund û jinan xwe veşartin mê reviyan. Romîyan gundiyên destevala dane ber guleyan û Îsayê Ehmedî ve pelişê erdê bêgiyan. Piştî ku keyayê gund çend zêr belav kirin û dan fermandarê yekîneyê zêdetir teşqele dernexistin û vegeriyan. Zivistanekê wekî gurên ku birçî dimînin û dadkevin kolanan romî bêpereman û cardin berê xwe dan gundê Hozê. Wê hingê jina Îsayê jî çû bû êzingan. Berî her kesî bi teperepa piyan hesiya û piştiyê xwe avêt reviya. Lê 12 romîyên yekîneyê bi fermana fermandarî tev reviyanê pêşiyê. Ew girtin û vexistin erdê. Jina Îsayê ducanî bû û tûşî tecawuza 13 qebraxan hat li qada gund. Romîyan dîtin ku jinika belengaz dimire, li ser hemla zikê wê ketin mercê û xelata mercê paçikek cixareya silahlı kuvvetlerê bû. Saxî saxî zikê wê qelaştin û pizdan kirjandin derve bi serê singoyan. Rahma Xwedê li giyanê te yî pîroz be jina Îsayê. Barzanî tu ji bîr nekirî. Lewra heta mirinê di çemedankê xwe de gerand. Mistefek, dîwaneke melayê cizîrî û paçikek cixareya silahlı kuvvetlerê da ku tola te wergire. Mixabin rehmetî ji kerban nexweş ket û bi derziyeke jehrîn hate kuştin li terawgehekê bêyî ku tola te wergire bi destên xwe.